Bi vexwendineke taybet ji welatê Rûsyayê nêzî 24 partiyên Kurd ji bo tevlîbûna civînekê li parêzgeha Lezeqiyê hatine vexwendin. Serkirdên partiyên Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê NKS dibînin ku tu sûd ji civînên di hundirê Sûriyê û di bin çavdêriya rejîmê de tune ye û te kes dikin ku NKS ne li dijî danûstandinên aştiyane ne, lêbelê pêwîst e hevdîtinên hevava di bin serperiştî û çavdêriyeke navdewletî de be. ev tarîxa got tehdîdkirina vahar sê rojê bê em dibînin ev cardî ne wextê xwe de ne wextekî münasibe em dibînin nû vexwendin bêne naskirin bi rengekî baştir û li derveyî Sûrî bê ji ber ku ev dema enha em têr derbas bin gelekî hestiyara nexwasim rejîma Sûrî ve ceramê mezin dike derheqa miletê Sûrî nexwasim li bajarê Helebê. Ji bilî heft partiyên di hundirê NKSê de 17 partiyên din jî ji bo hevdîtina li bargeha Hemêmîmê a leşkerî hatine vexwendin. Hin partiyên di hundirê Tevgera Civata Demokrat Tevdemê de çûna xwe ji bo vê hevdîtinê tekez dikin û didin zanîn jî ku rayadarên Rûsyayê ji bo bicîkirina li hevhatinekê di navbera hêzên Kurdî de ew vexwendin kirine. Her wiha ji bo amadekariyên şandeke Kurdî yekgirtî ku karê wê nûnertiya Kurdan bike di çi civîn yan kongirên derbarê krîza Sûriyê di pêşerojê de bênel darxistin. Dema Rûs karibin yani em wek Kurd Rûs yani daxwazê me pêk bîne û tiştê goşanda Kurdî bixwaze ne ji bo tefawutê bi rejîmê tenêre yani Rûs bixwaze sibet pêşerojê de Cinêv li darkeve ya hinek civînê din ji bo pirsgirêka Sûrî darkevin wê Rûs rolek wan hebe di beşdarbûna Kurda de. Di 19 Êlûna borî de neh partiyên Kurdî bi awayekî veşartî bi hin rayedarên Sûriyê re li bargeha Hemêmîmê civiyan. Lê vê carê piraniya partiyên siyasî ji bo beşdariya di civînê de xwe amade kirine. Ji aliyê xwe ve partiyên NKSê vê civînê baykot dikin û dibînin ku bi berdewamiya şer tu çareserî nayêne dîtin. Ji bilî ku tim sogerî ji rêkeftinên di hundirê Sûriyê de dê tune bin. Ferhat Ehmê, Kurdistan 24, Qamişlo.